Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM. Îro jî bi xelekek nû em bi we re ne li navçeya Dirbêsiyê. Ji xwe niha em nava kolanan e. Bi gotinên pêşiya gotina ku me îro jî ji we re hazir kirî dibêje cîrantiyek baş dibe pesnê sedsalî. Ji xwe em ê dakevin nava kolana bi welatiyên xwe vê pirsê vê gotinê bêjin ka bersiva wan û çi wateyê wê bidin vê gotinê. Em ê bi hev re binerin. Merheba. Ehl û sehla serçavan. Tu çawî baş î? Sax be serçavê min. Tu xwe bi me re bidî naskirin? Ez Ehmed im ji bajarê Dirbêsiyê min. Serçava Ehmed tu çi karî dikî karê te? Wadê ez xidra ma xidra difiroşim. Xidra û fêkiyê û yanî li Dirbêsiyê xweş yanî beledekî me yê am e. Ê çawa yanî bê uşra te înşela baş e? Wadê pir baş e yanî hebkî em erzaniyê çê dikin ji bo ev şe'b kêf bike ev milet yanî wilo kêfxweş bibin û em nahêlin kesek aciz bibe ji me welew heya qedr imkana me hebî yanî. Belê belê saeta te xweş be. Ê gotinek me pêşiya heye Ehmed em ê wê ji te re bêjin. Bêj kerem bik. Dibêje cîrantiyek xweş dibe pesnê sedsalî. Eywa mesrût ev ya ev cîran hergav peyde nabe û ev cîran yanî wê dibe cîran dibe wêrsê cîran. Ev ya pir gilkî yanî di nezra min pir baş e. Ew cîran peyde nabe û wek dibê yanî ji bav û kala de ev tişta heye. Ne ji îro de ye û em îhtîfazê vî tiştî bikin heya em karibin. Belê belê saet xweş bê. Ser çavê me, ser serê me û hatina we ser çavê me. Merhaba. Hele ser çavê min. Çay baş? Sağ ol, spas. Navê te bi xêr? Keder Seyîd. Birayê Keder tu ji ku yî? Ez Serê Kaniyê me. Serê Kaniyê. Û li vê derê dijî? Bû 4 salê me em hatine vê de. 4 sal li vê derê. Hema ji ehdasê Serê Kaniyê em reviyan em li vê de ne. Wedayê wê vê derê çawa yê inşallah? Walla baş e, xweş e, Dirbêsiyê jî wek miletê Serê Kaniyê ne. Bi kêfxweş in yanî em te nas kir. Cîrantiya vir jî baş e û yanî giş dostanî ye û nas in kesekî xerîb tune yanî giş dostanî ye. Tu çi karî dikî li vê derê? Bi Xwedê ez karê malbatî dikim ez. Yanî karê te yê ke tu dikî? Melimê dihanê min. Ez melimê dihanê min. Saeta te xweş be. Ser vî karê tê dike û wek dibê hûn serê kaniyê jî hatine heta vê derê hûn penaber bûne. Li gorî wê jî hûn ber xwe didin, hûn karê xwe jî dikin. Em spasiya we ku dibê em dikin. Sax be, spas ji we re jî û ji miletçê çi heçê li me gudarî dike. Em spas ji wan gişa dikin û serkeftin ji gişa re be. Berê birayê Keder Ji xwe te behsa cîrantiyê jî kir, gotina me a pêşiya jî ew ê ser cîrantiyê yê. Em karin wê gotinê ji te re bêjin, tu jî tê mana wê karibe bi têbçeha wî ji me re wê şîrove bike. Gotina me dibêje cîrantiyek xweş dibe pesnê sedsalî. Rast e. Bi Xwedê çawa ji te re bêjim cîrantiyê wela bû çar salê min hatim min vê de. Yanî min tişek ji cîrantê xwe nedîtî. Cîranê min xwedê kêf û xweş em wek malekê ne. Derbas dibin, derdikevin ji me hevdu û çi alîkarî bi hevdu re be em dikin. Yanî em bi kêfxweş in cîranê xwe re. Yanî cîranekî tê bêjî wek birayî ne cîran e, biratî û malbatî di malê de yî. Cîrantiya vir bû veya a serê kaniyê çawa bû? A serê kaniyê yanî em giş ê hevdu bûn. Yanî erê nisbê ji min re ez bêm ez xerîb im li vê de. Yanî ne ew xerîb bes ez xwe dibînim ê milet ê vê deme bi cîrantê me wê de jî giş wek hev duyî cîrantî yanî dibi malek yanî. Ê baş e em spasiya te dikin. Ser her du çavê min ehl û sehla spasiya we jî dikin. Mamoste navê te bi xêr? Navê min Mihemed Emîn. Bes kes min nas nake navê Mihemed Emîn. Gava tu bê bavê welat dî zeadî dinyê gişt marûf. Ser sera û ser çava bavê welat. Ehle birayê. Tu li Dirbêsiyê dijî? Wellahî ez Dirbêsiyê me. Bavê welat ji xwe gotinên me pêşiya hebûn. Ev xeleka me îro gotinek me pêşiya heye dibêje. Cîrantiyek xweş dibe pesnê sedsalî. Ew mana wê li cem te wê çawa be? Ê wellahî mana wê folklor kevn ve ya. Teban emrê me jî yanî em ne kevn kevn o yanî morte ne. Min dî pêşiya digo. Cîranê baş her rok wî hêjayê mire ji hev têr nabe. Bes gava cîranê pîz min dî mezin a digo her roj her rojek ji ezabê mirinê xerabtir e. Belê belê. Cîranê bîlîno her sibet der wexta cîranê te pîs be tu li wecê hev dinere. Gava cîranê te baş be dibê carek bi xêr ereb dibêjin inte bi xêr. Wexta carek ne bi xêr bi xwedê tu jî ne bi xêr. Belê belê belê. Raya Mûlo yanî. Belê belê ji te raya te ciyê xwe de yî. Em te gelkî spas dikin. Saet xweş. Çavê min û ev cejna hanê li ser miletê me bi xweşî derbas be û û bi xweşî be înşeallah. Sax rebî sax be gelek spas bavê welat. Ehlen we sehlen. Merhaba. Wey ser çava gelkî bi xêr ehlen û sehlen. Çawan baş? Wey sax be rehmet dê û bavê we bin. Elhamdulillah îdareyî baş e dinya rojî ye. Wek emrê me yanî îdare dibe heta em karibin înşallah em ê berxwedanê bikin. Navê te bi xêr te ku barî? Navê min Xelîl Dawid Qado ye. Ez lê Dawidê Hesîna me. Ez werê têm naskirin. Mala Dawidê Hesîna meşhûr in di Dirbêsiyê gişî de. Birayê Xelîl pirsek me hebû gotinê pêşiyayê. Kerem ke. Gotina me îro jî dibêje cîrantiyek xweş dibe pesnê sedsalî. Rast e. Xwedê cîranê baş ji birayê me jî ferstir e. Bine ji te re bêjim birayê delal. Tu birayê xwe belkî di isbu'ê carkê di hûn hevdu nebînin û belkî deh ro 15 ro bêtir jî dewam bike tu vî birayê xwe birakî te bek du birayê te bi sê birayê te bi belkî tu wî nebîni sudfeten tu li cehdê lê biqelibî tu jê bê bravo merheba bes cîran 24 saeta we jê mere di we jê hevdu de yî sibê tu derdikevî tu dibê sebah el xêr roj baş û nîro tu jê dibêjî nîvro baş û êvarî tu jê bê êvar baş. Cîranê te ji birê te ferstir vekir heqîqetê û waqi' pêxember gotî careke summe careke summe careke. Gotibû hek ne guneh ba jî min ê cîran kiriba wêrsiyê cîran. Yanî gelek cîranê me hene wextê bar dikin cîranê baş teb'en bi xwedê me re li dû wî hêsirê me re la şiûriyan dadikeve me re gelkî teessufê li vî cîranê baş dike ev cîranê yanî ji birayê me re jî çêtir e. Û cîranê anha jî yanî wek ana ana dinya rojiya remezanê yê meselen êvarî wextê fitora yê min şîvek xweş çêkiriyê fitorek xweş çêkiriyê ez deriyê cîranê xwe dixim sênîkekê jêr dibim û bileks ew jî nefsa nexmê ew jî sêniya min belkî a wî berî a min tê. Ev xwedê cîrantî ê ji hevdû hez bike cîranê baş be mere wî datîne ser serê xwe. Û nayê ji bîr kirin. Na nayê ji bîr kirin. Ta ez ter dibêm cîranê baş wextê ji cem re bar dike yanî la şiûriyen giriyê mere tê. Mere digirîn. Sax bin sax bin saxiya te dixwazin gelek spas birayê Xelîl. Ehlen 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 sehlen. Belê temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM li vê derê em digên dawiya gera xwe. Bi gotinên pêşiya ji xwe gotina ku me ji wan re hazir kiribû jî îro digot cîrantiyek xweş dibe pesnê sedsalî. Wateya vê gotinê jî ji xwe dibêje gava mirov bi kesekî re cîrantiyek xweş deyne heta mirov sax be mere Cîrantiya wî qet ji bîr nake. Ev bersiva wê bû, mana vê gotinê bû. Li vê derê temaşevan û guhdarên me em digên dawiya xeleka xwe bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.